Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Ayetê Qur'ana pîroz ku Rabbê alemê daxistiye wesîla wasita Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji temamê însaniyetê re, malûm e muxatebê ewil Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Her wekî di Sûrê Beqere de ku Rabbê me ji me re ferman kiriye, gotiye, Estaizu Amene r-Rasûlu bima unzile îleyhi min Rabbîhî wel-mu'minûn. Îman anî wî pêxemberî aleyhîsselatu wesselam bi wî mayê ku jê re hatiye daxistin nazilkirin û mu'minan jî. Ji vê ayeta han jî tê fêhmê ku ewil pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi vê ayeta han îman aniye. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di destpêkê de ji xwe dest pê kiriye, xwe guherandiye bi ayet û emrê Xweda û di pey de jî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji bo xatirê guhertina însaniyetê xebitiye. Îdî malûm e ev wezîfeke pir mezin e. Armanceke pir mezin û bi qîmet e jî. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di vê riya han de malûm e tu dixwazî ku komelê biguherînî, însaniyetê biguherînî. Ev îşkî karekî mezin e, ne tiştekî hêsan e. Îdî malûm e di vê riya han de ew ê gelek sênc û bend werine pêşiya însana xisûsen Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Ji xwe dema ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam şikefta Hîrayê dema ku ew ayetê ewil jê re nazil bûn û fêm nekir ev çi ye, tedî malûm e Cebraîl aleyhîsselam tê dibê bixwîne ew sûrê Eleq Ew jî nizane çi ye, ev kî ye, çima jê re wiha dibêje, çima wisa wî diguvêşe û ji xwe vedigere malê ji diya me Xedîce re dibêje dessîrûn ya jî zemmîrûnî min min em bêjin min binixumînin min min cilab min dakin ji te re bêjim bi vî şeklî ew dike yanî ditirse. Êdî diçe ba Wereqayê kurê Newfel apê apê diya me Xedîce, ew dibêje, dibê xwezir wî zemanê ku qewmê te te ji welatê te derxist ez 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 sax bûma ya jî bi te re şer kirin, bi te re herb kirin ez sax bûna min ê alîkariya te kiribûna. Hê çiçek li meydanê tune ye. Lê belê Dema ku pêxemberê min dibêje çima, ew ê çima wisa min ji welatê min derxin? Dibê ti pêxemberê ku dawa vê dozê nekiribe tineye ku em bêjin ji welatê xwe nehatibe derxistin. Îdî malûm e ev nakê em bêjin weke berxwedaneke, em bêjin tekoşîneke ku em bêjin ji bo temam guherandina temamê dinyayê ye, êdî malûm e ji bo vê jî îmaneke qewîn lazim e û fikrekî em bêjin baweriyeke zexm lazim e. Ya dî jî eger te ev kir ji bo çi tê bikî? Lazim e wisa xelatek hebe ku yanî bibe sebebê ku ya jî bibe destek ji te re da ku tu vî îşî vî karî bikî. Êdî malûm e yan em bêjin însanê ku vî îşê han bike û ji te re bêjim vî karê han bike lazim e em bêjin dawa xwe bawer be û zanibe ku eger vî îşê bike ew ê çi kar bike, çi kar bike, bi vî şiklî xwe amade bike, xwe kar bike û ji te re bêjim bikeve vê rê de. Yan eger însanek ferz kim lo, tu dibêjî erê tam ez ê bikim, lê ka çi ji min re heye? Di dawî de ez ê bimirim. Yanî însanek ku bi mirina wî hebe, hema heyata wî çiqas be jî vê berxwedan û tekoşîn tekoşîna hanekê bide ka. Ji bo çi ye, çi feyda wê heye? Lê mesela em bêjin tê Rabbê Alemê bêje Seîd Bîllah Inna Allah eştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Bi Rabbê Alemê dibê canê mumina, malê mumina di di em bêjin ew ka cennetê de, muqabilê cennetê de ji wan kiriye. Êdî însanek ku bizanibe ku yanî piştî vê heyata hanekê heyateke dî heye, ji te re bêjim cennet heye, razîbûna Xwedê heye, ew însan hê bêtir xwe bi dawa xwe digire. Ya na însanekî ku ev bawerî pê re tune be ti carî vê herb û vê tekoşîna hanekê nade, em bêjin ezma wî neke wiha dişke. Îdî Însanekî ku xwedî vê daw û doza hanekê be, ji te re bêjim lazim e, lazim e yanî pêşî xwe biguherîne, baweriya xwe bi vê dawa xwe bîne û li hemberî musîbeta, bela sebir bike. Yan em nekê jî tiştekî zehf muhîm e. Îdî Ev sûrê Muzemmîl ku em ê tefsîra wî bikin înşallah bi îzna Xwedê. Ev sûrê hanekê malûm e destpêka wehyê ye ev. Ev sûrê ev sûrê ku hê nû nazil bûne sûrê Muzemmîl. Yanî ev sûrê hanekê dixwaze ku mumina mumina di destpêkê de amade bike ji vê daw û doza hayî mezin re. Û di destpêkê de dixwaze ku wanekê ji van fikir û bawerî û ramanê xelet wan bişo, wan ahlaqê xelet wan bişo. Yan em bêjin wan tezkiye bike. Îdî di destpêka wehyê de ji xwe em meyzenin Ayetê Quranê ji bo xatir ku vê vê baweriya zexm, vê baweriya em bêjin wisa qewî bide mumina divê di vê çerçova han de ayet nazil dibin. Ji bo îmana wan ekê qewîn bike. Û ji te re bêjim yanî di destpêkê de ev e. Pey re ev ayet ji malê we kêm dibin. Ji ber ku însan êdî îmana wan dirûne, êdî ti şubhe û gumanê wan ekê namîne û ji te re bêjim ewan ahlaqê wayî cahilî tev yek bi yek em bêjin ji wan têne şûştin û ji te re bêjim êdî sebra wan ekê di ciyê xwe de rûniştiye û ji te re bêjim bi vî şiklî Yanî ti em bêjin erê carna ev ayet dihatin daxistin lê belê ne weke zemanê ewil. Ne weke zemanê ewil. Îdî malûm e di di sûrê Mekkî de gol Mekkê malûm e 13 sala ayet hatine daxistin. Yanî di van ayetê han de Yanî ji ber ku em bêjin bawerî hê nû anî dianîn însana bi xwe bi Rebbê alemê re û evan însanê mislimanê bawermend hê nû ev îşê han dîtin heta îro tiştekî wiha nedîtibûn. Ferz bikim heta îro em bêjin ew însana li ba hev bûn kesek ji kesekî aciz nedibû em bêjin belkî tiştine carina tiştine ku em bêjin yanî nedijî de didîtin jî çavê xwe digirt weke bê çi ji me re. Lê belê piştî ku dawa Îslamê hilgirtin malûm e ev dawek, ev dawa hanekê ji însana çîş nadixwaze. Yani însanek ku bêje ez Müslüman im nikare em bêjin bêje çi ji min re? Çi ji min re? Rabbî Alem di Qur'ana Kerîm de gotiye Seyyid Billah Kuntum xeyre ummetin uxricet linnas te'murûne bil ma'rûfi ve tenhewne anil munker. Win ummeta bi xêrtir in Xêrtirînê ummetan e ku ji nava însaniyetê hatine derxistin, emrê însana bi qenciyê dikin, marûfê dikin, men'a wan ji neqenciyê dikin. Tê li hedîsê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam heye dibê ya hûn ê emrê marûfê bikin ya ya em bêjin men'a ji xerabiyê bikin ya ji Rebbê alemê ew ê we helak bike, însan nedî bîne şûna we. Ji bo ku vê îşê hanekê bikin. Tê Rebbê Alemê Seyyid Ya eyyuhellezîne âmenû men yertedde minkum an dînîhî fesewfe ye'tîllâhu biqewmîn yuhibbuhum ve yuhibbûne îlâ âxiril âye. Dibêje eger hûn ji bo vî dînî hûn nexebitin, hûn vegerin Rebbê Alemê qewmekê dî ew ê bîne ku ew hijwan dikin, ew jî hijwanekê dikin. Ve lâ yexâfûne lewmete lâîmin û ji lewmê lewmekar re natirsin, dixebitin, ew dikin. Ha dibêjin ha ev in Ê ku partiya xwe da, hîzba xwe da, ê ku em bêjin alîkarê dînê xwe da, ha ev însan in, Rebbê Alemê pezdê wan dide. Îdî yanî eger ku însan îman anî, bawerî anî, Lazim e em bêjin di ciyê xwe de nesekine, dawa Îslamê ji her kesî re bêje. Em bêjin îro xisûsen li dewletê Ewropa elhamdulillah gelek însanê ku misliman bûne di pey de tu dimeyzênê em bêjin sekn û hedan wanekê na nase na namîne. Sekn û hedan wanekê na nayê. Çima jî ji ber ku em bêjin însanê Ewropî Ku Misliman dibin bi heqê Misliman bin. Hûn ê bêjin çawa qey em ne Misliman in? Belê em Misliman in lê belê ne ku me xwendiye dînê xwe me ev dîn neqandiye. Me ji bav û kalê xwe ev dîn dîtiye elhemdulillah. Me wiha bi riya bav û kalê xwe meşînin riya heq e lê belê me nexwendiye. Em bêjin vêga em bêjin gelo çend heb ji me Quran ji serî heta dawiya wê mana wê xwendî? Çend heb ji me? Wela ayet û hedîsê. Evan însanê Ewropî ku misliman dibin Quranê dixwînin, hedîsa dixwînin, dixwînin diecibênin pey re misliman dibin. Û dema ku dixwînin zanin ku ew ê çi bikin. Xwe me Belçîqî heye. Şinga ku Müslüman bûye niza ba çend sale çend hezar însan Müslüman kir. Çend hezar. Çima? Xwendiye zane. Zane ku Müslümantiya wê vê dixwaze. Gereke însana gazî bal dawa Xwedê ve bike. Wan dawet bike. Ji ber wê yekê Ewropî ê ku Misliman dibin sekn û hedana wan eke tune. Dişuxulin. Ji ber ku ev jî emrê Rabbê wan e wan eke. Emrê Rabbê wan eke. Îdî malûm e eshabiyê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam jî ewanekê jî em bêjin li Mekkê bûn nav eş û dostê xwe de bûn heval û hogirê xwe bûn lê belê tiştek ew wa tune bû yanî kesekî re. Piştî ku îman anîn, weke vêga mesela me me behs kir, wa jî fêm kir ku lazim e em bêjin bixebitin. Îdî di vê xebatê de jî malûm e ji wa re zanebûn lazim bû, bawerî lazim bû. Îdî evan sûrê Mekkî di serê ewil de ev bawerî da wan, ev eşq da wan. Ji te re bêjim li serê ewil de ayetê ku dadketin tev di vê mijarê de bûn. Ji bo îmana wan qewîm bike malûm e dijmin li hemberî wanekê bana şer dike û Tadeyiyê dawa ezêtê dewaneke tê malûm e Sumeyye û Yasir şehîdê Îslamê ewil dema ku di bin wê tade û zor û zehmetiyê de bûn, di bin wan îşkencê zalima de bûn, Pêxemberê me aleyhîsselam wan dibîne, ber wan dikeve lê belê destî wî nake şik nayê dibêje ya malbata Yasir û Sumeye dibêje sebir bike ji we re cennet heye. Tiştekî jî ji destî wî nake nayê. Yanî ka bifikirin însanek ku birayê te yî misliman li wê dirê teedeyî û eziyetê û xisûsen ku pêxember ew pêxemberê ku dibêje Rebbê alemê dibêje dibêje ji ser we zehf bi rehm e eger tiştek were serê we zehf pê diêşe. Zehf pê diêşe. Yanî ew pêxember ew qas ku ser ummeta xwe di dikeribe lê belê ji destê wî tiştek nayê. Di vê hengama ha de ji wan re îmaneke qewî lazim bû. Sebr û îradeke qewî lazim bû ku em bêjin li hemberî vanekê sist nebin, mehzûn nebin, paşve negerin. Îca evan ayetê serî Ji te re bêjim ev ev bawerî û ev eşq di dawanek. Yanî di wan serê serê destpêka wehiyê de rojî bigirin her ne hecê û li mêj ev tiştî wisa tune bû. Pey de pêşî ew îman û ew îrade lazim bû. Îca pey re ku îman û îrada wanekê rûnişt îca hin bi hin ev ayetê han kêm bûn. Lê belê em meyzênin di dawiya pêxembertiya pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev ayetê han dîsa zêde dibin. Hûn zanin çima? Ji ber ku dema ku futuhat çêdibin, misliman bi qewet dibin, zêde dibin, pir dibin, dolemend dibin, êdî malûm e vê neqlê îca ew mal û serweta dinyayê wanekê wanekê sist dike. Waneke sist dike îca Rabbê Alemê careke dî van ayetê hanekê dadxe ji bo xwe îmana wan qewîm be. Eynî weke weke mesela me yê vêga. A vêga jî wisa re. Zemanê ewil de ew qas te'dê û eziyet ku hatin serê Mislimana ji te re bêjim tê tê bîra ew 28 Sibatê wan wî zemanê ku em bêjin Îmam Xetîb hat negirtin, Quran Qurşî hat negirtin û. Em bêjin destmalê serê serê qîzê me derdixistin û di dibistana de zanîngehana de qedexe kirin sergirtina qîzê me û kê me. Tu wî zemanî te dît digel wê te'deyî û wê eziyetê û ji te re bêjim birayê me xwişkê me meş meş dadixistin û ji te re bêjim protesto dikirin ew dikirin falan sikakê me cehdê me erê polîsa û jopal we dixistin dîsa em bêjin ew nedikirin. Vêga, vêga tiştek tune ye û em ew eşq û îman û îrada wî zemanî me re nemaye. Çima? Ji ber ku em halê me xweş bûye. Em zengîn bûne, em dewlemend bûne. Yanî ev halê hanekê me sist kiriye. Îdî ew ew endîşa dawa me ku em ji bo dawa Xwedê em bixebitin, ji te re bêjin em bibetilin, em bazdin nemaye. Bazdana me ji bo dinyayê ji wir çi wir, ji wir çi wir, ji wir çi wir. Em nabêjin bere kes neşixule. Em vê nabêjin. Em em bêjin bixebitin yanî bere ew mal ew mal destê we de be ne ne di qelbê we de be. Got dest de be pirsgirêk tune. Lê belê eger di vir de be pirsgirêk. Êdî îro ew hicêkirin ketiye vir de. Em berê em mucahîd bûn em vêga bûne mutahîd. Navê min bûye mutahîd. Mucahîdê berê bûne mutahîd. Yanî ti endîşa dawa wanekê namîne, nemaye. Yanî xeberdanê wa ew ê rûnin ciya kuşka kuça ji te bêjin qîzê pîrekê me da ew behsa eşyayê mala xwe bikin perdê xwe qoltuxê xwe namçikê xwe zilamê me jî behsa erebê xwe û zam telefonê xwe çişê xwe şû ew wê dikin. Xeberdan û gotinê me tev bûne ev. Kes nabêje ka em ji bo dawa xwe em çi dikin, çi bû ji me, çi hate serê me. Ev çi ye? Ev çi hal e? Yanî ew endîşa me nemaye, ew ewka me nemaye. Em ji bo ne weke wan însanê ku zemanê xwe de me lewn lewn wat kir, me got ev çi ne, çima ji bo dawa xwe de tiştekî nakin? Îro em jî bûne weke wanek. Mixabin. Mixabin em jî bûne. Êdî Sehabê Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam dema ku em bêjin futuhat çêbûn, Misliman em bêjin zengîn bûn, dolemend bûn, Rabbê Alemê dîsa ev ayet ihan daxistin. Te dît ew ayeta ku dibêje Estaizu billah Ve enfiqû fî sebîlillahî ve lâ tulqû bi eydîkum île tehlûketî. Bêje riya xwe de înfaq bikin, xwe nexine tehlîkê de, xwe bi destê xwe navêjine wê tehlûkê de. Sebebê rîwata wê de ku ji Eba Eyûbê Ensarî dema ji bo ewka Konstantiniyê Îstanbulê got tê wê dirê têrî dibêje dibêje ev aya ji bo me hatiye daxistin piştî futuhata me ciyê wisa xweş dîtin em bêjin serê kaniya ava cemidî giya û şînayî min got em ê ji xwe li vir mêj bikim hew çiçekî dikin ev ayet daxist ku wisa nebê nebê ku hûn Terka xebata ji bo dawa Xwedê hûn bikin û ji xwe re ser serê kaniya rûnin û kêfa xwe meyzênin. Wiha nekin, ev tehlîke ye, wela tulqû bieydikum île tehlûketî. Xwe nexine vê tehlûka hanekê. Îdî diha di vê hengame han de Rebbê Alem ev ayetê han dîsa daxist. Îdî malûm e her du halet jî zehmet in, zor in. Haletê ku di bin êrîşa dijmin de em bimînin ji bo dawa Xwedê yani ew jî sebrê dixwaze û malûm e sebir ser ferahiyê jî ew jî zehmet e. Dema ku em bêjin sebra li ser tengasiyê, sebra li ser ferahiyê. Ser ferahiyê. Îşte ev ev ayeta han Sûreyê Muzemmîl sebra ser tengasiyê ye. Ku te'deyî û eziyet em bêjin tê serê Mislimana Rabbê Alemê dibêje ya eyyuhel muzzemmîl ey ew ê ku cil bi ser xwe de werdaye ey ey Rabbê Alemê xîtaba wî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e xîtab pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re ya eyyuhel muzzemmîl malûm e mufred e lê belê bê belê ev nakê ji bo temamê dawetçiyê Îslamê heta roja qiyametê ji ber ku wanî dawa Îslamê daweke giran e daweke giran e yanî malûm e muzemmîl Ew ê ku cila em bêjim ser xwe de werdide tê wê manê jî, maneke wê yê dî jî mana peyvikê em bêjin lûxet. Mana ku ê ku bar li ser xwe hildigire tê wê manê jî. Tiştê zêde li ser xwe hildigire. Malûm e cil jî û livîn jî ew zêdeyî ye ser însan e ji bo wê jî tê gotin ji ev ev kelîma hinekê ji bo wê jî tê îstîmalkirin. Lê belê mana wênakê Mana bar e. Tiştê ku serekî dibe bar. Êdî malûm e. Dawa Îslamê jî bar e. Yani em karin vê ayetê wiha jî mane bikin. Ey ewê ku barekî giran ser xwe hilgirtiye. Tê wê manê jî. Heta ayeta ayeta 50 jî weke tefsîra vê ayetê ye. Inna senulqî aleyke qewlen theqîla. Ey Muhammed aleyhisselam em ê em bêjin qewlekî seqîl, barekî giran em ê li ser te em ê bi ser te bar kin. Barekî giran dawa Xwedê malûm e, daweke zehf giran e. Wehî daweke em bêjin wehî zehf giran e. Em bêjin çiqas giran e? Çiqas giran e? Em bêjin em giraniya wê ji kur fehm dikin, zehf giraniyê wê nekene. Yek Giraniya wehyê ku em bêjin xêr û xêra wê, em bêjin sewabê wê çiqas e? Ku sûretê Leyletul Qedr, Qedr sûresî dibêje, Inna enzelnahu fî leyletil qedr, leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Dibêje Rabbê Alemê, dibê şeva Leyletul Qedrê ji hezar mihî mehî bi xêrtir e. Şevek ji hezar mehî. Dibe çiqas? Em bêjin eger ku ji hezar mehî bi qîmettir be yanî wê hingê dibe şevek em bêjin weke be 30,000 qatî wînekî. 30,000 30,000 qat xêra wê heye. Ev xêra sewaba vê vê em bêjin xêra wê nake vê şevê. Çiqas xêreke mezin tê de dibe. Xeyrun min elf şehr. Ya di dua giraniya ev girana girana xêra wê bû îdî giraniya zehmetiya wê jî. Zehf zehmet e jî. Hem xêra wê pir e, hem jî zehmetiya wê pir e. Rabbi alem bêje lew enzelna hadha al-Qur'an ala jebelin lera'eytehu xaşi'an mutasaddi'an min xeşyetillah. Dibe eger me ev wehya hanekê me daxistbûna ser çiyakî, ev çiyayê han ji ji hilgirtina giraniya wê wehyê dibe ew ê ew ê ew ê ew ê perçe perçe bûbûna. Ew çiyayê wisa mezin û zexm û stûr. Em bêjin ha demekî qewlen theqîla, qewlekî giran Rabbê alemê daxistiye ser pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Îdî ya eyyuhel muzzemmîl weke dibêje ey ew kesê go ew barê go çiya nikare hilgire go ew bar ew bar hilgirtiye. Tê wê manê ku ew ji te re bêjim barê ku em bêjin çiya ji berê perçe perçe bûye ew bar hilgirtiye. Malûm e Rebbê alemê bi rehm û bi şefqet e erê barekî wisa hilgirtiye lê belê Rebbê alemê Rebbê alemê wiha pêxemberê xwe nehiştiye. Min bar da te çawa hilgirî hilgire. Tu malûm e carna tu cekî dibêjî wele barê me barek heye çiqas e em bêjin tonek e. Ê zilamek nikare tonekî rajê dibe ez çi bikim? Tu jê re dibêjî eva li vê dira hanekê em bêjin cîk heye, tikanek heye, hereba wanekê, erebê wan heye, tê perê xwe bidê wanekê em bêjin tên bi aletekî radikin dixine em bêjin mekînekî de, em bêjin seyarekî de yan jî kamyonekî de û ji te re dibin. Ewqas tirê nîşanê wî jî didî. Tu wî wiha nahêlî. Ca Rabbê alemê barek li pêxemberê me aleyhissalatu vesselam kir. Îdî vî barî ew ê çawa hilgire? Rabbê alemê em bêjin riya wê jî nîşanî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam daye. Înşallah di sohbeta me ya heftiya pêşiya me de em ê meyzênin ka Rabbê me çi rê nîşanî pêxemberê me Aleyhissalatu vesselam di şexsê wî de temamê dawetçiyê Îslamê ku ev barê han hilgirtine, ji te re bêjim ew ê çawa bikin, riya rê rêke çawa nîşanî wan ekê daye. Înşallah di vê heftiya pêşiya me dersa me yê sohbeta me yê pêşiya me de em ê em ê guh bidine Rebbê xwe ka Rebbê me çi rê nîşanî me dide. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.